Îro Partiya Encumana Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê li Ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo civiya bûn da ku hevdîtina xwe bi şandeya Desteya Hemahengiya Nîştimanî ya Sûriyê re guftûgo bikin. Li gor nûçeyeke malpera Yekîtiya Mîdya ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku civîna li ser daxwazên Desteya Hemahengiya Sûriyê bû ku xwestibûn Encumana Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê navbînkariyekî di navbera wan û Hevpeymaniya Nîştimanî ya Sûriyê de bikin. Her wiha danûstandina li gel Encumana Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê bikin da ku beşdarî Rêveberiya Xweserî ya Demokrat ya ku PYD'ê û hinek helbendên wê ragihandibûn. Wê malperê her wiha li ser zara jêderekî ragihand ku tu biryar li ser navbînkariya wan û di navbera Hevpeymaniya û Desteya Hemahengiya nehatiye standin. Heta ku bizanin daxwazên Desteya Hemahengiya Sûriyê û bersiva Hevpeymaniya Nîştimaniya Sûriyê bizanin. Li ser wê daxwazê Desteya Hemahengiya Nîştimaniya Sûriyê ji bo beşdarîkirina Encumana Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ji bo Rêveberiya Xweserî ya bi ser PYD'ê ve, civîna Encumana Nîştimaniya Kurd li Sûriyê tekez li ser wê yekê kir ke encumana beşdarî rêveberiyeke ne şer'î nabe û daxwaz ku fermanên ku di wê rêveberiyê de derkevin, bibin rawestan û bi taybetî fermanên lêjgeriya neçar û yasaya molet wergirtina ofîsa partiyên siyasî. Ji aliyê xwe ve Feysel Yûsif endamê Emîndêriya Giştî ya Encumana Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ji erkê re red kir, wan bersivek daye Desteya Hemahengiyê û got, Desteya Hemahengiyê Nîştimaniya Sûriyê ji me pirsyar kiriye ku hûn dikarin êrîşên xwe bi partiya PYD'ê re çareser bikin, lê me tu bersiv nedaye wan û bersiva me û lê di civîna bê li gel wan werê danîn. Tê zanîn ku di roja 15 vê mehê de şandek ji Desteya Hemahengiya Nîştimanî ku bi Opozîsyona Hundir re tê naskirin û li gel niwênerên Partiya Encumana Nîştimaniya Kurd li Sûriyê li bargeha Partiya Demokrat li Sûriyê li bajarê Qamişlo civiya bûn ku şandeya Desteya Hemahengî ji endamên Ofîsa Cîbecîkar û endamên ji şaxa Desteya Cizîrê ku her yek ji Asif De'bûl û Zekî Xeraba û Sefwet Ekkaş pêk hatibû.